Eûzû bîllahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve bihî nesteîn. Allahümme ya müyessire kulle esîr ve ya men la yehtacu ilel esîr fe inne teshîlel esîri aleyke yesîr sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemîn. Ev derza 38 ye ji kitêba El Fewaîdu'd-Diyaiye meşhûr di nava feqiya da bi Mele Camî. Xeyrul Munsarifî Ma fîhî illetanî min tis'in ew wahideti ew wahidetun minha tequmu meqamehuma. Ev tarîfa xeyrê munsarifê. Divê xeyrul munsarifî ma ey ismun mu'rebun. Tefsîr îşaret kir ku ma mayê mewsûfe ye. A di hinik ciya de ji wan ciyê ku me derbas kir ku ma dihat hîn me got dibe ku mewsûle be, dibe ku mewsûfe be jî. Pir cara bi mewsûfetî mane dikin ji bo hindikbûna mesrefê, li qilletil mu'netî. Temam? Lê di vir de tefsîr kiriye ku ku tefsîr kiriye bi mewsûfetî ku mayê mewsûfe ye, ew îcar ne bi mana ku mewsûletî jî tê de caîz e. Bi îhtîmalek mezin mewsûletî di vir de ew ê ne caîz be. Bî em ê vêga bixweynin, bibêjin, çunkî te dî xeber merîfe be û mubteda nekîre be, Ev ya hanê tu alim he caiz nadêrê. Ji ber wî ji ber wî anî çawa kir? Kir mayê mewsûfe. Erê çawa ku Ebdulxefûr Xwedê jê razî be awha dibêje. Dibê ce'ele ma mewsûfeten La mewsûleten, ce'ele ma mewsûfeten la mewsûleten, çima bi mewsûfetînî mane kir ne bi mewsûletînî, ma kir mayê mewsûfe ne ê mewsûle, wek me îşaret kir Dibe li enne heqqel xeberî en yekûne nekîreten. Tê heqqê xeberê gerekî nekîre be. Ê ku bigo xeyrul munsarifî binê mubteda a ma dibe xeberê wê. Bigota el îsmul mu'rebul lezî mesela wê çaxê Lazim dihat ku xeber merîfe be. Halbukî di Şerhul-Muğniyê de û di van kitêbê di de jî we xwend. Digot heqê mubtedayê tarîf e, heqê xeberê tenkîr e. Heqê mubtedayê merîfe be, çunkî mehkûmû aleyhî ye. Heqê xeberê ku nekîre be, Çunkî mehkûm û bihî yek kalê min. Dê were illet didane birê. Ev yek. Ê didoya, Ve liella yelzeme te'rîful xeberî ve tenkîrul mubtede'î digo. Dê lazim neyê te'rîfa mubtedayê, çê te'rîfa xeberî û tenkîra mubtedayê. Çima qey di vir de nekîrê ye? Mubteda, Got belê. Lienne geyren la yektesibu te'rîfe minel mudafî ileyhî. Dibê ji bo ku geyro kesba te'rîfê ji mudaf û ileyhê xwe nake. Dê dibê li teweggulîhî fil îbhamî. Illet wer didin berî. Lakîn di ser vir de erê gelek munaqeşat hene. Mesela hin hinik dibên di vir de xeyro erê keno kesba tarîfê kiriye. Te dî di şelmoniyê de digot ku jê re diddek hebe, diddek wahid, wê çaxê kesba tarîfê dike. Weka digot eleyke bîl hareketî Xeyrî sukûn. Hinek jî jî viya viya jî qebûl nakin. Dibê ne diddek wahid tune jê re. Ev munaqeşe kurtê wî di navbeyna ulemaa de heye. Demekî erê lê belê gotiye we fîhî ennel murade bî xeyrîl munsarifî me'nahul urfî. Hinka ji bo tedî bigerîn merîfe. Murad bi xeyrê munsarifê mana wê îstîlahî ye. Ê ku di qarşî munsarifê de. Ê we huwe mefhûmun muhasselun lem yulahaz fîhî ma'nel mugayeretî. Ew manakî mueyyen e, mefhûmekî mewcûd e, nehatiye tê de mulahezekirin mana mugayeretê. A, ji xwe a ev xeyrul munsarif. Lê belê welehu en yeqûle dibe ennehu bi hazel me'na eyda nekîretun. Tê wanê ku dibê xeyrul munsarif murad pê ê îstîlahî ye, me'na mugayeretê tê de nayê mulahezekirin, e ew îca ew kare wiha bibêjin. Ne were yek din awha bibêje. Xeyrê munserifê bi vê me'na ha jî dîsa nekîre ye. Çimkî li'enne zahire ennehu ismu cinsin la elemu cinsin. Bu divê di zahir de xeyrul munserif ismu cins e. Ismu cins e. Ê ismu cins jî ji bo ku şamilî ser geleka tê Erê, di hukmê nekîrê de ye. Di hukmê nekîrê de ye. Ela kullî hal, ela kullî hal yanî ev tefsîrkirina mayê he bi îsmê mu'reb yanî bi bi manekirina wê bi mewsûfetînî bînaa li ser Vî tiştî ye. Yek lazim nê heqê xeberê nekîrê ye gerekî he merîfe nebe. Ê di doya jî ê di doya jî tarîfa xeberê ji bo lazim nê. Yanî mubteda nekîre weya xwe ta he nekîrê ku texsîsa wî hatiye kirin he xeber jî nebe merîfe. Nebe merîfe. Ne were kalê min. Ah, ji bo çimkî xeyro dibê kesba tarîfê nake. Ji ber wî qasî anî mayê tefsîr kir bi çi? Bi mewsûfetînî. Bi mewsûfetînî mane kir kalê. Çêbû? Got ma ey îsmin mu'rebin Ku fîhî illetanî. Ku tê de du heb illet hebin. Tê de du heb sebeb hebin. Bû? Aha, ev ma ji xwe mayê mewsûlê ye. Xeberê xeyrulmunsarifî ye. Erê, fîhî illetanî, ev fîhî illetanî. Tu xwazî cimlê zerfî? Tu dixwazî el illetanî mubteda fîhî bikî xeberî wî, cumle dibe silê mayê. Dibe cumle, cumle dibe silê mayê kalê min. Çêbû înşeallah. Lê silê mayê ku mewsûle be. Ha lê ku mewsûle be dibe silê wî. Ê li vir de me mewsûletiya wî pir qebûl nekir. Ma çi? Ha, ma mehelle merfû dibe sîfetê mayê mewsûfê. Tamam bavê min. A fîhî illetanî. Demek ki ev illetanî failê car û mecrûr e. Failê zerfê ye. Yan jî wek me got mubteda ye, xeber fîhî ye muqeddem bûye li serê ji bo xatirê ku nekîrê ye. Cumle dibe sîfetê mayê kalê. Nabe silê wê. Eger mewsûletiya wê caîz be tu karî bikî sile. Lê belê hawê ku me mane kir ha wê çaxê ma mayê mewsûfe ye cumle mehelle merfû dibe sîfetê wê. De sîfetê wan her du illeta jî ku tu'ethîranî bîsticma'ihima, bi îctîma'ihima teyîb tesîr dikin bi îctîma'a wan, cem'a wan bi hev ra di îsmekî da û westîcma'î şeraitihima ne û bi topbûna şertê illeta. Şertê wan jî li cî be hêja Tesîr dikin fîhî ne were kalên. Di îsmê mu'reb de eseren ku seyecî'u zîkru. Eserekî tê ku ew ê zîkra wê eserê ew ê were. Em ê qala wê eserê bikin. Tê cerre tu dikî bi fethe. Cerre dikî bi fethe. Tenwînê jê men'a dikî. Bû kalê min. Ê ew eser ew e. Esera wê wê were. Em ê behsa wî jê bikin. De ew ilel jî min ilelin tis'in erê min ilelin tis'in a tis'in sîfetê ilelin kalê. Sîfetê ilelin. Ya jî hinka jî mudaf muqedder kiriye. Gote min tis'i ilelî. Her du jî her du jî caiz in roniya çavê min. İnşallah çêbû. Yanî kurtê wî mewsûf em bêjin mehzûf e Daha çêtir e karê min. Çêbû inşallah. Aha. Min ilelin tis'in. Ya jî ew min tis'i ilelin. Tamam? Tu bêjî ilelin tis'in daha dibê muwafiqtir e bi qewlê musennifê vêga ku ji para hemen me bibêjin ku dibê ew wahidetun minha Ku teqûmû meqame xwe ba. Ew wahîdetun. Çêbû? A ev ku bi ilelîn tîs'în daha muwafiqtir e bi çi re? Bi qewlê wî he ku dibê ew wahîdetun teqûmû meqamehuma û hem muwafiqtir e bi ewwelê beytê re jî. Teyî vêga beytê jî em ê ji pa re bibêjin. Mewani'us-serfi tîs'un kulleme ijtema'et. Bû. Çima muwafiqtir e? Çimkî mueyene tê de hesfa mewsûfê. Mewsûf çi ye di wir de jî. De loma dibe muwafiqtir e. Ne karê min. Çimkî divê li'enne el-exbare te dî muwafiqê ewelê beytê jî. Dibe elelîn tîs'în. Elelîn Tîs'in. Bû kalê min. Yanî kurtê wî tîs'in tey sîfetê ilelin e. Ilelin tîs'in. İnşallah çêbû? A dibe sîfetê ilelê. Yanî di wir da jî hem muwafeqet heye û û ayriyeten sîfet û mewsûf jî te dî hûn zanin wek şeyek wahid in. Lê ku mudaf be tê mudaf muxayirê mudaf û ileyhî ye. Erê kalê min di navbeyna mudaf û mudaf û ileyhî de te dî muxayeret heye. Xulam û zeydin tu dibêjî. Lê te got recul caanî recul alîmun He? Ew alim jî îbaretê ji wî ye. Ev jî ayrî nuktakî. Çêbû înşallah. Kurtê wî ku mewsûf muqedder bibe diha çêtir e û hem bi muwafiqê ma ba'dê xwe ye. Aha, min ilelin tis'in ew illetun wahidetun binê di vir de mewsûf muqedder kirine were. Tê digot muwafiqê wir e. Çikî wahîdetun sîfetê ew illetina muqedder e. Ê. Me got ji bo ku bibe muwafiqê vir, me jî anî ilelîn yanî mewsûfê muqedder kir. Çêbû kalê min. Ew ew illetun wahidetun minha ey min tilke tis'î ji wan her niha a de wî illetê wahîde jî sîfetê wî illetê wahîde jî teqûmu hâzihil illetul wahidetu Tê ku qaim bibe ew illetê wahîde meqamehuma ey meqame hateynî el illeteynî. Di meqamê her du illeta de. Di meqamê her du illeta de. İnşallah çêbû. Te dî me got ma fîhî illetanî ku tuethîranî bîctîmaîhîma. Her du di îsmekî de cem'e bibin. Kom bibin. Û westîcmaî şeraîtîhîma. Ne ku got îstîcmaî şeraîtîhîma divê îhtîraza ji ê tê wek darîbetun kir. Wek Darîbetun kir. Te dî mesela tenîs heye. Eynî zeman wesf jî tê de heye. Ema ew wesfa wî, ew wesfa wî şertê wesfê tê de tune. Tê ku divê wesfen fil esl. Wesfen fil esl. Ev yek. Ê di doya dibê ji bo xatirê te ê şenê tarîfa gere cami û mana bin gelî bira. Tarîf Gere cami û mani bin. Ha, îca wa Nuh, Hind, Nuh, tî munsarif e. Daha rastê wî ka munsarif e xeyrê munsarif e te dî di wir de jî ha îxtîlaf heye. Heta li gora tarîfa kafiyê dixwaze ku xeyrê munsarif be. Ne. Allahümme Eger tu bêjî şert ne mewcûd in, bi wî hawayî illet ji nemewcûdbûna şerta illet ji illetî bikeve. Erê ew ayrî dawe. A mesela gavê ku Nûh, Hind çêbû înşeallah. Ava em bêjin tarîf şamilî ser wan tê ne? Ma fî illetan. Hem darîbetin, hem hindin, hem Nuhin, Hudin, Lutin. Evane ma fî illetan. Lakin tey şertê wan tê de ne mewcud in ne? Şert ne mewcud in. Me mesela şertê tedî ê ku sê herfî be, He, tedî digo gere ortawî ne sakin be. Ê Nuh, Hind, he, evana sê herfî ne, ortawî jî sakin e, şert ne li cî. Çêbû? Ê wek darî vetin, me got wesfa wê ne eslî ye. Ha, loma li wê de got westîcmaî şeraitihîma. Eger du illet hebin, şertê illeta jî li cî be, Wê çaxê tesîr dike di men'a serfê de kalê. Tesîr dike di îsmê mu'reb de. Eserek tê de ber dide. Yanî bê ku cerre û tenwînê he jê men'a dike. Hate fehm. Ew illetun wahidetun minha ey min tilke tis'î ku tequmu hadhihi l-illetul wahidetu meqamehuma. Ey meqame hateynî el-illeteyn. Çawa Tê ew jî wek sîxê muntehayê cumû'a. Ya jî ew tedî ê ku elîfa memdûde ya a meqsûre tê de hebe. Tenîsa bi elîfê. Evan her diya herkê tek illet in qaim di meqamê du illeta de. Îca çawa qaim di meqamê du illeta de? Meşhûr te dî di nava feqîya de dibê di kitêba de jî tê. Tê dibê mesela ê sîxa muntehayê cumua. Yek dibê ji bo ku cem'e yek jî ku sîxa muntehayê cumua ye. Ê wek hemrae wana ê elîfa meqsûre û memdûde tê de. Ewana jî tenîs tê de heye Û ew tenîsa wê jî lazimî ye. Ew luzûm dibe dikeve hukmê illetekî de. Erê, ew sîxa muntehayê cumua ew jî dikeve hukmê illetekî de. Çêbû înşeallah. Lê bi çeway di vir de îca dibê qaime di meqamê du illeta de bi en tuethire wahdeha tesîrehuma. Bê ku tesîr bike. Ew illetê wahîde bi tenê wek tesîra her du illeta kalê. Ê ev ya jî dedê sîxa muntehayê cumua de û tenîsa bi elîfê. A meqsûre çi a memdûde her du. İnşallah çêbû. Weye Ey el-ilel tis'u, ilelê tis'e, mecmu'u ma fi hazeynil beyteyn minel umuri et-tis'ati. İlelê tis'e toplamê, toplamê ew tiştê ku di van her du beytan de. Toplamê wan tiştê ku di her du beytê şipa re de. Bû. Aha, ew mayê ku di her du beyta de ji çi? Dê beyana mayê. E minel umûrî et-tis'etî. Ji umûrê tis'e. Ji umûrê tis'e. Çi bû roniya çavê? Ji wan her neh sebeba. Ji wan her neh sebeba. Îca ev divê ev ya jî ev ya jî îşaretê bi bal îşaretê bi bal tê ku divê mecmû'u ma fî hadeyn beytên. Adlun we wesfun we te'nîsun we me'rîfetun dibêje dijmêrê ya. Ha ku dibê mecmû'ê ma fî hadeyn beyten îşaret dike ku ji qebîla înqîsama kulê bi bal ecza ava. Çawa ku enwa'u enwa'a i'rabê. Tê got selasetun. Di wir de ye terîqe der wek divê em li serê sekinî. Tê teqsîma kulê bal ecza ava bi çawa ye? Teqsîma kulliyê bal cuz'iyat ava bi çawa ye? Ne? A, îca di vir de jî ku divê mecmû ma fî hazeyn el beyteyn îşaret dike ku ji qebîla înqîsama kulê bi bal ecza ava kalê de. Înşallah çêbû? A, we zalîke dibê bi î'tîbarî teqeddumîl etfî alel hukmî. Dibe bi î'tîbara teqedduma hukmê Li ser a etfê li ser hukmê. Dême pêşî etif di dora rebt. Di dora rebt. Mesela dibê ke qewlike el beytu seqfun ve cudran. Beyt îbaretê ji tawan serxanî û îbaretê ji dîwara ye kalê. Çawa dîwar tenê Tenê naê gotin xanî jê re beyt e, tawan jî tenê jê re naê gotin beyt. Anca her du li ser hev jê re bê gotin beyt. Îja ev jî mewani, mewani'ê serfê avana tevin kalê. Ev her Nehê hanê bê. Înşallah çêbû. Aha. Lê mecmû'u ma fî hazeynil beyteyn minel umûri tis'etî la kullu wahidîn. Ne her hebek ji wan e kalê min. Ne. Tek tek nînin. Hebo hebo nînin. Heta yuqale Binî, heta ku bê gotin ewa bê î'tîrazkirin ku la yesihhul hukmu alel ilelî et-tis'î bi kulli wahidin min hazihil ne umûrî. Lê yanî ne hebo hebo ji wan in ku heta yek derê Î'tîraz bike tê divê mewani'us serfî. Mewani'us serfî tis'un ne? Kullema ijtema'et minha sentanî, sentanî minha fema lisserfî teswîb. Edlun. Mesela tu nikarî bêjî edlun, te dî mewani edl e. Edl e. Erê qurban. Yanî yek rabe bibêje hebo hebo tu nikarî hukum bikî li ser mewani'ê. Mewani'a çi ne yek tenê ye kal. Ha îca ku me jî go mecmû'u ma fî hadeynil beyteyn ne ne kulê wahedekî ji wan ha ne kulê wahedekî ji wanekî heta ku awa bê î'tîraz kirin. Heta yuqale la yesihul hukmu alel ilel tis'in bi kulli wahedin ne tek tekê vana. Edle mesela mewan'e serfê. Naxê min hadihil umur. Ha îca. Ji ber wî ev jî îşaret tê bi bal dêne ku teqsîma kulê bi bal ecza ava kalê. Yanî daha rastê wî rastê wî etif muqeddemê li ser rebtê ye kalê. Li ser hukmê. İnşallah çêbû? Ê wedalike el mecmû'u Binî wedalike el mecmû'u ew mecmû'ê tedî e ilelê tîs'e her neh illeta ev e roniya çavê min. Edlun we wesfun we te'nîsun we me'rîfetun we ucmetun thumme cem'un thumme terkîbun. Temam bavê min. Erê ji ba raştê. Aha, îca we nûn û zaîdeten min qebliha elîfun. Ne? Evê bi ew jî ji pa re tê, gavê ku hate wir em ê li serê bisekin înşeallah. Çêbû înşeallah. Edlun we wesfun we te'nîsun we me'rîfetun we ucmetun e thumme cem'un thumme terkîbun. Erê bira, edlun Edl, edl. Tê bîna Umer e. Tê çi tehqîqî wek sulase meslese, çi teqdîrî weka Umer e, Zufer e. We wesfun, wesf, tê tenîs, wesf, wesf, ehmer e mesela. Bû humret wesfek. We tenîsun, tenîs, mesela he, ew tenîs dibe heqîqî ve, Dibe mecazî be. We merîfetun, merîfe be. Merîfe jî dibe tedê merîfe be ger mesela elem. Bi divê Ehmede, Ehmed geyrê munserife bi sebeb elemiyetê û edlê. Ne were. Ya edlê û wezn û fi'lê. Ema şert şertê hineka elemiyet e. Vêga ji para bê. We ucmetun wek Îbrahîm, Yûsuf, Harûn, Ne, evana wan xeyrê munsarif in ha, mele Harûn, Yûsif. Simme cem'un, tey cem', cem', tey cem' ku dibêje tey sîxa muntehayê cumua qest dike, ne. Simme terkîbun, tey terkîb, wek me'dî kerîbe mesela. Tey eme ji şertê wê elemiyet e. Elemiyet û terkîb. Ew çû. Îcar birayê Ezîz te dî heta na bi wawê etif kir. Got we wesfun we tenîsun we merîfetun. Lê belê ku hate ser cem'ê û simme û hate ser terkîbê bi simme etif kir. Ê melûmê cenabê wê ye. Simme gavê etif bi simme be Îşaretê bi bal teraxiya rutba me'tûfê ji me'tûfû eleyhî. Ê ku simme di vir de anî ev tê zêhna meriv. Ecêba rutba cem'un û terkîbun ji ê berî wê kêmtir e. Heta ku bi simme etif kiriye, dibe na, a cewaba wir dide. Dibe wel udûlu fî etfî hateynîl illeteynî minel wawî îla simme udûlu mubteda. Ev ku zivir ye. He? Ji etfa bi wawê bi bal etfa simme va. Ev zivirandina hanê sabit û kain e lil li mucerredil muhafazeti alel weznî. Ji bo mucerred muhafaza li ser weznê. Yani ji bo weznê were kiriye. Ev îdafa mucerredî jî bal muhafazetî ve ew ji qebîla îdafa sîfetê bal mewsûf e. Yani muhafaza li ser weznê ê mucerred. Bi tenê yanî. Başka tiştekî din pê re nehatiye mulehezekirin. Înşallah çêbû. Îca ku em dê mewani'u serfî. Mewani'u serfî. Mewani' cem'a mani'e ye kalê min. Ça ewamil dê cem'a amilê ye. Çunkî wesfa Mala yaqîlû ye ne? Ê wesfa mala yaqîlû. Tê tê cem'kirin bi vê cem'a hanê. Li ser wezna fewail. Ha û gavê ku îsim be jî dîsa tê cem'kirin li ser wezna fewail ev illetê paşî baxusûs di ê wek ewamil de tê hatiye tê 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 gotin tê tê mulehezekirin. Înşallah çêbû. Îca Her hebekê re gotiye tedî herkê her hebek ji wan ne mane. Her hebek ji wan ne mane. Ancax tê di do werin. Di do dibin mane. Ev ji her hebekî wan re ku meriv dibê mane mecaz e kalê. Mecaz e. İnşallah çêbû? Mecaz e. Yanî ji qebîla tesmiya cuz'ê bi navê kullî. Qebîla tesmiya cuz'ê tê ku yek sebebek tenê, bi navê kullê tê du sebeb, du illet. Bû mecazê mursel yanî. Aha ev çû? Ah. Îca Mewani'u serfî tis'un kullema ictema'et sintani minha fema lisserfî teswîbu. Ku di do ji wan top bibin di îsmê de ji serfê re teswîb tune ye. De teswîb gelî biraderan, teswîb ya bi mana nuzûl e. Ji viya kêmkirin he Peyabûn tune ye. Femalî serfî teswîb o. Yanî tes nuzûla bi bal serfê ve tune ye. Ya tê wer mane bikî. Yan jî teswîb o ji sewabê ye kalê min. Teswîb ji sewabê. Yanî gavê ku du illet tê de Top bibin, serfa wa wî îsmî ne sewab e. Serfa wî îsmî ne sewab e, xeta e. Ah, înşallah çêbû. Yanî bi her du mana jî tu karî mane bikî. Înşallah çêbû. Ew jî çû. We nûnû zaîdeten Min qebliha elîfun. Ve nûnu zaîdeten min qebliha elîfun. Nûn hal û kewnê wê nûnê zaîdeten min qebliha zaîde be di berî wê de jî Elîf. Yanî mana elîfnûnê zaîd e. Elîfnûnê zaîd e. Li ser vê tertîba hanê me vêga bisekinin. A di berî wê de elîf hebe yanî elîfnûnê zaîd e. Û we weznû fi'lin. Û weznul fi'l ê we hazel qewlu teqrîbo. Ev qewlê hanê ku dibên nehin Te hinik dibe di do ne hinik dibe 10 û 11. Ala kulli hal ev qewlê ku dibe nehin ew e ev ya ev ya teqrîbî ye. Ku karibê teqrîbî ye ne yeqînî ye. Ne heqîqî ye. Çêbû? Ya jî ev bi nezimkî bi nezimkî ku aniye ew diha Teqrîb dike bi bal hîfzê ve, bi bal zêhnê ve. Înşallah çêbû. Îca îca ma tê dibê we nûnû zaîdeten min qebliha elîf. Çêbû? A dibê feqewluhu zaîdeten mensûbun ala ennehu halun. Mensûb e Bêwe ku dibe hal, hal. Halê ji mubtedayê ne ji we nûnû. Çunkî îdîl mena, mena ev e, mena beytî. Ve yemne'u nûnû es-serfe, nûn men'a serfê dike, Hale kewniha zaideten. Hale kewniha zaideten. Çêbû? Ê ve qewluhu elifun min qebliha elifun fa'ilu zarfi. Fa'ilê zarfê. E'nî. Min qebliha. Dê ku zerf min qebliha. Failê min qebliha ye. Yan jî ew mubtedeun xeberuhu ezzerful muteqeddimu. Min qebliha elîfun. Elîfun mubteda min qebliha erê kalê min. Dibe xeberê wî. Înşallah çêbû. De îca ronaya çavê min. Ew Mele Camî di vir de li ser halîtî mane kir. Halîtî mane kir. Bi çi îhtîras murettebî ser dibe ew ê bibêje. Ev ya wechek dê yek jê ku mensûbê li ser haliyetê. Ê di doya ku sîfet be ji bo mewsûfekî mehdûf re. Sîfet be Ji bona mewsûfekî mehdûf re. Erê kalê min. Yan jî mensûb e bi teqdîra e'nî roniya çavê min. Bû? Lê dibê li'enne nûne lemma zukiret mutlaqeten uhtîce îlâ te'yînil muradî. A. Û caiz e ku merfû jî em bixwînin gelî biraderan. We nûnu zaîdetun. Wê çaxê bê ku dibe sîfet ji nûnû re. Em merfû bixwînin, bikin sîfetê we nûnû. Ji yekî bêje en nûnû merîfe ye, zaîdetun nekîre ye. Em dê lam ji bo ehda zêhnî re ye. Erê kalê min. Hatiye zêdekirin ji bo muhafeza ser wezna şi'rî. Bû? Aha. Îja çawa zanî ku elîf lam ehda zêhnî ne? Lê delalet dike li serê zîkra van illetê ê mayî tê teva ku bi nekîretî zikir kiriye. Ev kewna wan illeta bi nekîretînî ku dibê hatiye zikirkirin ev delalet dike li ser ku elîflamê li ser ennûnû elîflamê ehdê ne kalê. Înşallah çêbû. Ya jî Dibê dibe bedel bedel. Bedel ji pêş he en nûnû va. Tê bi ref'ê bi ha. Ve çax dibê bi hesfa mewsûfî. Yanî nûnun zaîdetun. Ve nûnû nûnun zaîdetun. Erê bavê min. Ya jî xeberê mubtedakî mehzûf. Ve nûnû zaîdetun hiye zaîdetun. Ev şer cumle, hiye zaîdetun, dibe cumlê mu'terîde. Mehel jê re jî i'rabê tune ye, ne? Ela kullî hal. Binê çend teqdîr tê de çêbûn. Ya bi nesbê mê bixweynin, zaîdeten bike hal. Hal. Tê halê ji mubtedayê. Li ser mezhebê Sîbewêhî wan caîz e. Ev yek. Yan jî em ê bikin sîfetê mewsûfekî mehzûf. Erê. Yan jî em ê bikin çi? Mef'ûl fi'lekî muqedder re. Bû? E'nî zaîdeten mesela. O ya jî me merfû bixwînin. Bikin çi? Bikin sîfetê nûnû. Ev elflamê ser ennûnû zaîde. Yanî ê elflamê ehda zêhnî daha rastê wî. Lê me got ev illetê din ê ku bi nekîretî anî delalet dike ku ew elflam elflamê ehda zêhnî ne kalê min. Înşallah çêbû. Yan jî em ê bêjin çi ye? Bedel e. Ji pêş ennûnû va. We nûnû nûnû zaîdetun. Te dî gavê nekîrek bive bedel ji pêş merîfê va, tê divê texsîsa wî lazim be. Wek digot bîn nasiyetî, nasiyetin kazîbetî. We nûnû nûnun bedel ji pêş wê va jî nûnun zaîdetun. Ya jî xeberê mubtedayê mehzûf he bi ref'ê ha. Hiye Zaîdetun. Deve ev zaîdetun lefzê wê bi nesbê jî dibe kalê min, ku bi nesbê be sê teqdîr tê de hene, ku bi ref'ê be jî du teqdîr tê de na sê teqdîr ew jî hene. Ew jî sê teqdîr. Bi nesbê be sê teqdîr, Bi ref'ê ve jî sê teqdîr. Yanî ev ya meriv têxe zêhna xwe baş e ha. Erê roniya çavê. Wele ma ne zor e wî. Demekî zaîde tenya hal e. Ya sîfetê mewsûfekî çi? Mewsûfekî mehdûfe ye. Ya mensûbê bi teqdîra e'nî ye. Ya jî sîfetê we nûnû ye. Ya jî bedele ji pêş en nûnû va. Ya xeberê mubtedakî mehdûf. Yanî merfû be sê tertîb hene û gavê ku mensûb be jî dîsa sê tertîb hene kalê. Çêbû înşeallah. Ala kulli hal. Îca ew li ser halîtî mane dike ne? Dê me got feqewluhu zaideten mensûbun ala ennehu halun çunkî îzil mane ve yemne'un nûnu es-serfe. Binêre te dî me got li ser mezhebê Sîbeweyhî dibe hal ne? Îca wî wer mane nekir. En-nûnu got manen de fail e. Nek bûye hal ji mubtedayê re ha. Çunkî li ser mezhebê Îbn Hacib jî El-halu beyanu hey'etil fe'li ew el-mef'ûli bihi. Bele. Ha, îca ew ê ku vê hal ji mubtedayê re tê mezhebê xeyrê wî ye, mezhebê Sîbeweyhî ye. Bele. Ha, îca ka dibe ku bibe hal ji en-nûnu re? Dibê belê. Çimkî di me'na fe'ilê de ye. Wen-nûnu zaîdeten yanî weyemne'un-nûnu erê es-serfe hale kewnîha zaîdeten. Çêbû? Di me'nen de kire fail. Ve qewluhu elîfun fa'ilu zerfî a'nî min qebliha ew mubtede'un xeberuhu ez-zerful muteqeddim. Xeberê wî zerfa muteqeddime kalê. Çêbû inşallah. Ê gavê ku were be îhtîrazek tê serê. Dibê wela yexfa ennehu la yufhemu min hâze tewcîhî zîyadetul elîfî. Ji vê tewcîha hanê, vê yunlendirme hanê, vê tefsîr û me'na hanê nayê fehmkirin ku elîf jî zaîd e. Wennûnû, birê, wennûnû hal û kewnê wê nûnê zaîdeten He? Zaîde, ê zaîde ye, min qebliha elîf. Di elîf jî di beriya wê de heye. Elîf di beriya wê de heye. Nûn ma zaîde, elîf ma di beriya wê de. Yani bû xaricê ji ewkê ziyadê. Ne? Wela yexfa ennehu la yufhemu min hada tewcîh ziyadetul elîfî. Ne? Ziyada elîfê jê nayê fehmkirin. Eh. Nayê fehmkirin. Û mea enneha eyda zaîdetun. Tevî ku elîf jî ha elîf jî elîf jî weka nûnê zaîdê. Tenê em ji wan re dibên elîf nûnê zaîde. Elîf nûnê zaîde. Zaîde. Ê welîhada yuebberu Anhuma bil elîfî we nûnê ez-zaîdeteyni. Lê ji wan re tê gotin çi? Elîf nûnê zaîde. Îja em çawa bikin ji vê werta hanê xelas bibin? Got welew cu'ilel elîfu fa'ilen li qewlihî zaîdeten. Dîqat! Elîf ege bê gerandin fail ji zaîdeten re. Zaîdeten re. Û wezzerfu muteelliqen bi ziyadetî. Zaîdeten min qebliha. De zaîde be elîfun. Elîf. A zerf jî em bikin muteelliqê bi zaîdeten. Û we urîde Bi ziyadetil elîfî qeble nûnî û bê îradekirin, hedef jî ev be, qesd û niyet jî ev be, bi ziyada elîfê di berî nûnê de îştîraku ma fî wesfî ziyadetî. Tê ku her du şerîk in di wesfa ziyadê de, ew wesf ku ziyade ye, e û we teqeddimu li elîfê aleyha fî hadel wesf. Û bê îradekirin teqeduma elîfê li ser nûnê di vê wesfa ziyadê de a eger vana tev bêw kirin lefuhime ziyadetuhuma cemî'a ne ew ê bê fehmkirin wê çaxê ziyada teva he a hem elîfê hem a nûnê. Ê baba welleh tekelluf e. Ne tekellufekî hem de çend tekelluf. Ne yek tenê. Ev ya bi zorê ye ha. Zorlanma ye. Înşallah çêbû. Lê mesela dibe çi? Dibe eger kî eger kî elîf bikî failê zaîde te. Zerf jî bikî lexû mutealqê bi zaîde te. O bê îradekirin bi ziyadê elîf di berî nûnê de îştîraka wan di wesfa ziyadê de. O bê îradekirin teqeduma elîfê ser nûnê di wesfa ziyadê de ew ê hê bê tefhamkirin. Bavo kî evana ew ê di eynî anê de bê zêhna kê? We kê murada kê fehm dike? Yanî ev ya bê şek tekellif e roniya çavê min. Înşallah çêbû. Tekellif. Wehada îja divê wehada ev tewcîha paşî tê divê awha be. Wehada e ev tewcîha paşî E. Kema îza qulte, tê çawa ku tu bibêjî, Caenî Zeydun rakiben min qeblihî exûh. Caenî Zeydun rakiben min qeblihî exûh. Exûh failê rakiben ne? Zerf jî min qeblihî mutealqê bi rakiben. Yanî cae Zeydun hale kewnihî rakiben Exûh. Hal û kewnê wî rakiben exûh. Ev jî dibe ji wê qebîlê. Hal û kewnê wî rakiben exûh. Exûh min qebl. Min qeblê rukûbî yanî. Înşallah çêbû. A ela kullî hal divê ev ya jî ji vê qebîlê ye. Welleh dîsa muxleq e roniya çavê min. Min got dîsa muxleq e. Ela kulî hal hema em ê ewha bibêjin ev şuhreta şuhreta ziyada Elîfnûna, Ev şuhreta Elîfnûnê zaîde ku illet in di men'a serfê de, qerîne ye li ser ziyada elîfê jî. Te fehm kir? Yanî li ba min yanî ev şuhreta Elîf nûnê zaîde ku illet in di me sebeb in di men'a serfê de. A ev şuhret qerîne ye li ser ziyada elîfê. Yani van tewîlê hanê wek mîna dedî biqete û tu pîne bikî. Pîne nagire yani. Qul qenaeta min da ji pîne firetir e. Ittesa'al xerqu alel raqi'i. A fe innehu yedullu ala iştirakihima fi wesfi er-rukubi. Deyip de got caenî çi? Caenî Zeydun rakiben min qeblihi exuhu. Ev ya delalet dike li ser ku ew extef muşterek in di wesfa rukûbê de. û we teqeddumî exîhî aleyhî fî hadel wesfî. Tê ku muqeddembûna birayê wî li serê di vê wesfê de. Yalnız her du jî hatine, her du jî hatine, lakîn birayê wî berî wî hatiye. Ê we qewlu we hadel qewlu teqrîbo, we hadel qewlu Teqrîbu, teqrîbun, tê ji bo ew kelam din teqrîbu, yanî enne zîkrel ilelî bi sûretî nezmî, erê zîkra ilela bi şeklê nezmê, teqrîbun leha îlel hifzî, muqerribe jê re bi bal hifzê Tê tiştê mewzûn zewqa însan bêtir dikişîne, zû hifz dike. Ah, lienne hifze nezmî eshelu, çunke hifza nezmî heqîqeten kelamê mewzûn daha rehet e. E. Ya ev, ewil qewlu bi enne kulle wahidî minel umûrî tis'ati illetun, ya ku em dê kullê wahidekî ji van Elelê tis'a illetekî ye, ev ya qewlun teqrîbîyun a, qewlekî teqrîbî ye, la tehqîqî wek pêşî jî me îfade kir. Were, çi îxtîlaf tê de heye. Çimkî îzîl illetu fîl heqîqetî îsnanî mînha la wahîdetun. Tê illet di do ne, di do mewcûd bibin di îsmê de digere xeyrê munsarif. Ne yek ji wan e. Em di bu me'na di do ye. Ew il qewlu bi enneha tis'un teqrîbun leha ile sewabî. Ya jî qewlê ku dibe ev ilel neh in, Ew teqrîbe jê re, ji illeta re bi bal sewabê va. Ew nêzîkî he bi bal sewabê va ye. Çimkî li enne fî edediha xîlafen, tê di ededê wan illeta de xîlaf heye. Feqale ba'duhum inna tis'un, hinka gotiye neh in, neh e tis'un ve qale ba'duhum inneha Îsnetanî, ku dibe di do ne, îsnanî di do ne, îsnan îsnetanî bigirin. E îsnetanî di do ne, erê babo. Erê erê di do dibe hîkayet û terkîb. Gelî birader. Ew her du jî hîkayet û terkîb. Ve qale ba'duhum inneha îhde eşerete Erê. Enka jî gotiye 11 heb in. Erê. Ew ya ev nehê mezkûr. Nehê mezkûr û digel riayeta eslê jî. Wek di Ehmed re da dibêje. Ne? Bibe navê însankî û di dû re dîsa nekîre bibe. Û şibhê elîfê tenîsa mexsûrê. Şibhê elîfa tenîsa mexsûrê. Ew di do jî lê zêde kirine. Riayeta wesfa eslî û şibhê elîfa a tenîsê mexsûre karî. Lê ew elîfê ku têne zêdekirin erê ne ji bo tenîsê re di axirê îsmê de. Erê wek ertab mesela tê bê îlhaqê lo. Encana elîf di paşiya kelîmata de têne zêdekirin ji bo îlhaqê. Erê birayê ezîz. Ala kulli hal wan her diya jî dayîne serê neh berê bo 11. Lê ev ku dibê qewlê ku dibê neh nehin neh Daha nêzîktirî ba sewabê vay kalê bi. Çê bû? Lakin el qewle bi enna tis'un teqrîbun la ila ma huwe sewabun min el mezahibî. Tê ê sewab ji her sê min el mezahibî selasetî. Ji her sê mezheba. Ê thümme innehu zekere emthiletel ileli tis'i ne el mezkuretî ala tertîbî zîkrîha Fil beyteynî feqale. Êdî xwest hebo hebo mîsalê wan jî bide berê. Ê wesellallahu ala seyîdîna Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî we selleme.